Hevdemê hevdîtin û berfirehkirina peywendiyên Rûsya û Tirkiye hêzên xwe li ser sînorê Sûriye bêhtir dike. Li gorî ajansa navnûçeyan ku artêşa Tirkiye piştevaniyek ji hêzên xwe yên taybet ango komandos ji bo yekeniyên xwe yên berbirav li ser sînorê Sûriye şandî. Li gorî wan ajansan ku di roja înê karwanek ji zirîpoşnan û komandozan pêk dihat geheşt wîlayeta Hatayê li ser sînorê Sûriye. Beriya çend rojan serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand bû ku amadekariyên welatê wî ji bo operasyoneke leşkerî li ser Sûriye bi dawî hatine. Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye di gotarekî de dilgiraniya xwe derbarê piştevanîkirina hin welatan ji bo PYD nîşan dabû û gotibû ku Tirkiya wê nameyên rontir ji bo wan welatan bişîne ku piştevaniya PYD û PKK dikin. Herwiha Erdogan gotibû ku ew welatên dixwazin kirîdorekî li ser sînorê Tirkiye ava bikin, stratejiyeta wan şaş e û Tirkiye bi tu awayekî avakirina wan corên kirîdoran qebûl nake. Erdogan tekeskiro got, Tirkiye her sînaryoyekî li dijî berjewendiya xwe red dike û rê nade tu sînaryoyên din li ser erdê werne cîbecîkirin. Ev li bo tevger hevdemê wêyekê tên ku behsa navçeyeka aram li Sûriyê tê kirin ku Tirkiye dibêje divê ew navçe li jêr kontrola wê de be û berdewam radigihîne ew ê operasyonên xwe li Sûriyê berdewam bike ta ji navbirina PYD.